جبلی شش درگهین سینوریین دبن دسته چکدارن سر به ترکیه و نهاولات ترکیه کار چکسازی لسر دو درگهندن ین سینوری دنابرا ترکیه و Rojavayê Kurdistanê de dike. Kapısıyla ilgili hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Abdullah Aran valiye Orfay ragihand ko Türkiye kar li ser vekirina dergehên sînorî bi Rojavayê Kurdistanê re dike. Li gorî Aran kuwan çaksaziyên dergeha Girêspî ji aliyê Tirkiye ve bi dawî anîne û niha li ser çaksaziyên dergehê ji aliyê Kurdistana Sûriyê ve kar dikin. Aran ragihand ku di demeke nîzik de wê ew her du dergehên Girêspî û Serêkaniyê wê vebin. Hêla sînorî ya di navbera Tirkiye û Sûriyê de dirêjahiya wê 820 kîlometre û neh dergehên sînorî di navbera Sûriye û Tirkiye de li xwe digire û ew jî ev in. Yek, dergeha Nisîbîn yan dergeha Qamişlo li parêzgeha Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye ji sala 2011 ve ji aliyê Tirkiye ve hatiye girtin. Du dergeha Serêkaniyê ye yan jê dergeha Ceylanpînar li parêzgeha Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye ji sala 2014 hatibû girtin û niha Tirkiye dest bi vekirina wê kiriye. Sê dergeha Girêspî yan jê dergeha Axçaqale li parêzgeha Reqqayê yê Rojavayê Kurdistanê ye ji sala 2016 ve dibin destê Hêzên Sûriyaya Dîmokratîk de bû lê piştî êrişa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê niha dibin destê çekdarin ser bi Tirkiye ve ne û welatê Tirkiye niha kar dike ji bo wê dergehê veke. 4 dergeha Kubanê yan jê dergeha Mirşid Peynar li Rojavayê Kurdistanê ye dibin destê artêşa rejîma Sûriyê ye ew jî piştî rêkeftina di navbera Qesede û rejîma Sûriyê de. 5 dergeha Cerablos li parêzgeha Helebê ye ew jî dibin destê çekdarin ser bi Tirkiye ve ye. 6 dergeha Bab el Selame li parêzgeha Helebê ye û dibin destê çekdarin ser bi Tirkiye ve ye. 7 dergeha Bab el Hewe li parêzgeha Idlibê ye û dibin destê çekdarin ser bi Tirkiye ve ye. 8 dergeha Keseb li parêzgeha Latqiyê ye û ji aliyê Tirkiye ve ew dergeh hatiye girtin. Herwiha dergeha Nehê di sala 2018 de welatê Tirkiye dergehek nû li gundê Hemam ya di navbera Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatê Tirkiye de ava kir. Ji neh dergehên sînorîyên di navbera Tirkiye û Sûriyê de 6 dergeh dibin destê çekdarin ser bi Tirkiye ve ne û 2 dergeh ji aliyê Tirkiye ve hatine girtin û yek dibin destê artêşa rejîma Sûriyê ye. Midya Ibrahim.